Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ev kesê ku di meha Remezanê de ku seferiyê dikin, gelo ew insan fitû ji wana re heye ku rojiya xwe negirin an jî nîna? Em ê behsa vê nayê bikin. Ew kesê ku herê seferekî, seferiya wî jî bi qederê ku insan karibê li mêja xwe kurt bike, qederê hewqasî sefera wî nayê hebê. Yanî ev na jî nêzîkî 90 kîlometrî ku mesafa wî hebê dera ku herê seferiyê, wî çaxî ev şertê ku em bêjin li ceh bin, ew insan karê rojî negirê, şertê ku piştî Remezanê wan rojê negirtî qeza bike. Yek ji vanaya, şertek ji vanaya gereke ew insanê ku diçê seferiyê lazim e ku berî fecrê, berî melayê sibhê ji mal derketibê. Yanî dest bi sefera xwe kiribê, piştî fecrê ku derkevê seferiyê wî çaxî lazim e ew insan rojiya xwe bigirê, nikarê wê rojê bixwe. Lê belê ku beriya fecrê ku derketibê, dest bi seferiya xwe kiribê, wî çaxî ew insan karê rojî negirê. Şirtê ku piştî Remezanê wê nayê qeza bike. Û şirtekî dî jî ew e ku seferiya wî insanî geleke ji bona tiştekî mubah bê, tiştekî helal bê. Ne ji bo ti tiştekî mekruhê ku xirabîkî, tişteka nebaş, tişteka heram, eger sefera wî ji bo tişt nawilo bê, wî çaxî welew kî berî fecrê jî derkevê, nikare rojiya xwe bixwe. Lê belê weke ku me gotî, beriya fecrê ku derkevê, ku seferiya wî jî ne ji bo tiştekî heram bê, ji bo tiştekî helal bê, mubah bê, wî çaxî ew insan karê rojî negirê. Lê belê dîsa ya qenc ew e ku eger insan ku qeweta wî hebê çiqa bigirê çêtir a. Çimkî meha Remezanê yanî xêr û bereketa wê nayê gelekî zêde ya. Tên dibê insanek dibê di rojiya di meha Remezanê de bê mazaret ku rojekî negirê, dibê eger ew salekî wê rojê qeza jî bike, xêra wê nayê neayê bi ceh. Hewqasî xêr û bereketa meha Remezanê gelekî zêde ya. Ji bo newlo eger ku karibê heta karibê rojiya xwe bigirê qenca, wextê ku meşaqet bê, nexweş bê jê re, wî çaxî ev şirtê ku me gotî ku li ceh bin, rojî negirê jî çê dibê. Kefare tiştek lazim nake, sadece piştî Remezanê ew ê roja xwe qeza ke û xilas. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn.